Serokê rêxistina Sûç Sedat Peker li hemberî demokrat û aştîxwazên li Tirkiyê gotineke wiha bikaranî bû. Wê xwîna we were rijandin. Peker li wê yekê mûkir hat ku wî ev gotin bi haya serokê rêxistina Sadatê Ednan Tanrıverdî bikaraniye. Tevî ku ev yek di asta Sûç de ye jî heta niha li hemberî Sadatê ti gavên qanûnî nehat navêtin. Baş e, Sadat a ku ji aliyê Erdogan ve tê parastin bi kîjan armancê hatiye avakirin. 28 Sibata sala 2012 rêxistina paramîlîter a Sadatê ji aliyê fermandarê berê artêşa Tirk Ednan Tanrıverdî ve hatiye avakirin. Ev koma ku weke kontrgerîla tê bi navkirin, piranî ji fermandarên Selefî pêk tê. Her çendî navê şîrketa parastinê li xwe kiribe jî lê ew mîna artêşeke nefermî têkelî her cureyên karên xirabbûye. Ji destekdayîna çeteyên li Sûriyê bigire heta pêwendiya wê li gel Daîş û El Nusrayê navê Sadat di gelek karên tarî de derbas dibe. Lê ne hikûmet û ne jî dadgeriya Tirk li dijî vê koma kirêgirtî heta niha ti gaveke qanûnî neavêtine. Sedat Peker ku weke serokê rêxistina Sûç tê naskirin, di mikûrhatinên xwe de dibêje lîderê Sadatê Ednan Tanrıverdî jê xwestiye ku tirsê li nava civakê belav bike û gefa kuştinê li derdorên muxalifan bixwe. Ev rêxistina ku yekser destekê ji Erdogan û hikûmeta wê digire heta niha li Lîbya û bi dehan welatên din bicih bûye. Gelek caran ji ber karên xerab li Tirkiyê bûye rojev. Li bajarên mîna Toqat û Konyayê xwedî kampên leşkeriyên veşartiye. Di şerê navxweyî li Sûrî de cek û cebilxane ji bo Daîş û El Nusrayê şandine. Li gorî îdayên Sedat Peker, vê komê perwerdeya xwe ji hêzên taybet ên Rûsyayê girtine. Di salên dirêj de pêwendiya di navbera Sadat û serokê rejima Tirk Erdogan de eşkere dewam kir. Lewma serokê Sadatê Ednan Tanrıverdî şêwirmendiya Erdogan kir. û ji wê demê ve tevî ku Tanrıverdî û rêxistina têkelî gelek sûcên şer bûne jî ji aliyê Erdogan ve tê parastin.